Şikayeta me em li Abdulkadir Paşa Mehelesî li Misêbînê bûn. Dîlek Sokak sê daîre me li wê dirê bûn. Tapo 705 704 li xaniyê me li wê dirê bûn. Ev olaya hendek olayêsî dest pê kir û ev xanî xera bûn. Terefê va olayiya dewletê got em ê heqê we dinewa, em ê kine xanî û em ê heqê we dinewa. Pişt re ev xanî çêbûn, em çûn me muracata xwe kir li dewletê, me dawa xaniyê xwe kir, xanî nedane me. Got em ê heqê we dinewa, em çend cara çûn xanî me heqê me nedane me. Pişt re me muracata xwe kir, me got xanî nedane me, em dawa perê heqê xaniyê xwe dikin. Got temam, me dîlekçe xwe dane we, serê berî salekê wana kê. Em hatine cem we, got ve her di heyva em ê heqê we dine we. Heyv çûn, sal çû, ev heşt sal ser ve derbas bûye, heqê me nedane me û em sê daîre bûn, em di niha di kirê de ne û em mexdûr bûne û firaxê me jî, heqê firaxê me jî nedane me, di wê rixî ve jî em mexdûr in, em niha di kirê de ne. Kiriya me jî nedane me. Em bi vî şikilî mexdûr in, em dixwazin ku vê mexdûriyeta me derbas bikin, pê kiçik bikin. Mexdûr zaf in, ê di dirûma me de çevra me yê nêzîkî me pê şeş hevalê me yê û eynî weke me hene. Yê dûrê me jî zaf in, gorî texmîna me ku em bêjin 400 500 însanê weke me hene. Yanî ku negihane heqê xwe, heqê firaxa nestandina, heqê xanî nestandina, heqê xaniyê xwe nestandina zaf in. Hinek hene de hinek hene pere dane wan teklîfî we kirine daîre îro di piyasê de piyasa niha kê daîrek bo du milyon nîv, du milyon, sê milyon, çar milyon pere ew Dairekê de milyonek û tiştekî didê yanî ba bî şiklî jî dana pera jî ev însanê ku pere ji wan hatine ew jî mexdûr bûne. Hina raiştiye va pera hina neraiştiye da. Dana hineka biriye daye mehkemê û hinek jî wilo sekinîne. Em em çine çevre şehircilikê em mexdûriyeta xwe ji wan re dibêjin. Bî turlu vêna gidermiş nakin yani.